Silav û hezkirin temaşevanên hêja bi dosyek taybet ji bajarê Kobanê em li pêşberî we ne. Muzîk ji dîroka mirovahiyê hetanî roja me ya îro her tim hevalê mirovan e. Di kêfxweşî, xemgînî, şahî û di bîranînan de her timî cihê xwe girtiye. Hunerek e ku hestên ku bi gotina nayên vegotin ew bi riya deng û awazên xwe digihîne dilan. Her wiha gelek hunermendên me jî hene ku bi temenekî biçûk dest bi rêwîtiya xwe ya hunerê kirine. Bi ked û hezkirin gihiştine astekê. Temaşevanên hêja îro jî em mîvana ciwaneke jîr û jêhatî ne. Em mîvana Sewsen Mehmûd ya ku bi temenê xwe 14 salî ye, him li kemanê dide him jî bi dengê xwe yî xweş stranan dibêje. Îro bi hevdu re di vê dostiya me de em ê jiyana wê ya di malbatî bi çi rengî derbas dibe, her wiha hezkirina wê ya ji muzîkê re ji kengî dest pê kiriye û xewnên wê yên pêşerojê çi ne, di vê dostiya me de em ê nas bikin. Belê Sewsen, destpêkê em bi xêrhatina te dikin û em kêfxweş in ku îro em mîvanê te ne û tu jî mîvana dosya me yî. Belê tu çawa yî, rewşa te çi ye? Sewsen niha ji xwe em te nas dikin lê ji bo temaşevanan tu bi kurtasî hema kin bêjî tu xwe bidî naskirin. Navê min Sewsen Mehmûd e, ez ji bajarê Kobanê me, temenê min 16 sal in. Ez ji muzîkê hez dikim, ez xwe di pêşerojê Tu diçî dibistanê refa çendan î? Ez refa niha im. Sewsen niha evîna te ya ji muzîkê re yan jî hezkirina te ya ji muzîkê re ji kengî dest pê kir? Di temenekî bi çi rê, di temenê te wê demê çi bû? Temenê min wê çaxê yan 10 sal bûn yan 9 sal bûn. Min ji muzîkê hez kir. Min dest bi muzîkê kir. Kî an jî çi bû sedem ku te dest bi kemanê kir? Yanî te keman hilbijart. Di nav amûrên muzîkê yên dir de jî ya herî ku kêfa te jê re hat keman bû te keman hilbijart. Yanî çi hişt ku tu kemanê hilbijêrî? Min hez dikir ku ez aletekê bi dest xwe dim yan jî amûrekê lêxim. Diya min û bavê min pêşgirî dane min. Ji min re gotin hem xwe fêrî muzîkê bike hem xwe fêrî aletên muzîkê bike. Erê. Malbata te jî piştgirî da te, ew jî li kêlek te sekinîn. Erê. Belê. Ji xwe niha em dixwazin tu ji me re awazekê lê bixî bi kemanê ger derfetê te hebe. Kerem ke. Belê Sewsen destê te sabe. Niha em dixwazim vê yekê bipirsim. Tê bîra te cara yekem dema te kemal girt te kir te destê xwe hestên te îhsasê te çi bû? Hestê min gelekî xweş bû. Min hez dikir ku ez xwe fêrî amûrê bim. Mamosta hat ez fêrî muzîkê kirim. Got tê wilo bigirî xwe kemanê wê bikî. A min jî xwe pêş xist. Kî çax bû te kemal stand te dest pê kir? Ev bû salek ez kemanê lê didim. Ji xwe berî ku tu kemanê lê bixî te stran digotin? Erê, min stran pêşî digotin. Dûra min ji amûrê muzîkê hez kir, min keman lê xist. Erê. Niha yanî him kemanê lê dixî him jî tu stranan dibêjî. Kîjana ji te re xweştir yan jî hêsantir tê? Muzîk. Ez hez dikim pir strana bêjim. Erê. Erê û ez hez dikim jî pir keman lê xim lê bes ez hîn xwe fêr dikim. He kemanê hîn tu xwe fêr dikî. Erê. Tu li kê derê xwe fêr dikî? Mamosteyê te kê ye? Ez li Peymangeha Vejîn xwe fêr dikim Mamoste Hesên Xanî, cem Mamoste Hesên Xanî. Tu heta niha çend awazan dikarî lê bixî tam yê kemanê? Ev pir bûn ez lê dixim. Bes mîro ev ji we. Erê niha jî tu ji me re stranekê bibêjî. Tamam. Kerem ke. Narînê hey narîn hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê Ez û tu hevalên hey narîn Hey narîn ez û tu hevalên delalê Nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û giyayî delalê. Narînê hey narîn hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê. Dengê te sax bê, her dengê te li dinê bê. Sewsen niha gelek caran tu derketiye ser sehnê li pêşiya gel, li pêşiya malbata xwe, li pêşiya hevalên xwe te stran gotine. Dema tu derdikevî ser sehnê û tu Gel, yenî tu tamaşe dikî û tu strana dibêjî hestên te çi ne? Hestekî çawa ye? Hestekî gelekî xweş e. Ez ji strana dibêjim. Hestê min bilind e wexta ku ez ser sehnê strana dibêjim ku hevalên min ji min re amûrê muzîkê lê dixin ez jî bi wan re stran dibêjim. Hestekî gelekî xweş e. Erê, heta niha çend cara tu derketî yan kîjan şahiyan de tu derketiye? Ez Mûsiya Peymangeha Vejîn de derketim. Belê Sûsen ji xwe tu darî dibistanê jî, li dibistanê jî tu ji mamoste û ji hevalên xwe re strana nabêjî? Dengê te diecîbîne, naecîbîne? Erê ez strana ji mamosteyê xwe re dibêjim, ji hevalê xwe re dibêjim. Di hevalên min şer dikin divê strana bê deng te xweş e, ji wan re strana dibêjim. Navberê de wextê feraq de yanî Em ji xwe re hevdu kom dibin, ez û hevalê xwe em stranan dibêjin. Erê, ewna jî piştgirî didine te ku tu hîna dewam bikî, li ser xwe hîn bîtir kar bikî. Erê jî ewna piştgirî didine min, min hîn dibê yanî min şeceh dikin dibê strana bêje. Ê jî strana dibêjim, wan re dibêjim, wan jî xwe re fêrî strana dikin. Ewna jî bi te re nabêjin? Dibêjin. Hunermendê herî zêde tu jê hez dikî yan tu ji wî bandor bûyî, tu dengê wî pîtir hez dikî, tu lê guhdar dikî kî ye? Mem Ararat û Hozan Dîno. Tu va her du hunermendan hez dikî, yenî tu ji dengê wan bandor bûye. Erê, ez ji van hunermendan hez dikim. Erê. Te stranên wan jî hifz kirine, ezber kirine? Erê. Têna ji me re strana ya Dîno bêjî yan ya Mem Ararat? Ez kê strana Hozan Dîno bêjim. Tamam, kerem ke. Oy yarê, oy hevalê, Stêrka şevên tarî, hêviya dilên sarî, Nabînim tu ji min dûr î. Ji bo hêviyên azadiyê, şîn bûne ser Zagrosê, Derket cor nayê xwarê. Oy yarê, oy hevalê, Stêrka şevim tarî, hêviya dilêm sarî, Nabînim tu ji min dûr î. Ji bo hêviyên azadiyê, sîn bûne ser Zagrosê, Derket jor nayê xwarê. Oy yarê, oy hevalê, Ciwaniya emrê mkanî, hêviya dilê mkanî, Xeydî şûn venayê. Azadiya vê jînê, ji min hate dêzînê, Zaroktiya min kanî. Belê gelekî spas dikin. Sewsen hat ji me re behsa bîranîneke xwe ya herî xweş ku dema te dest bi muzîkê kiriye û heta niha ku bi te re çî bûye hîna di bîra te de maye. Tu ji me re behsa wê bîranîna xwe bikî. Di wê çaxê de ez û malbatê xwe em li hevdu kom bûn, em li hevdu re rûniştî bûn. Min ji wan re stran digotin û wan ji min re got, got Sewsen Tî xwe fêrî muzîkê bikî em e amûrê muzîkê keman bi dest te dime. Tî xwe fêr bikî tî xwe yanî mezin bî bibî hunermendekî xweş. Erê. Û min jî min ji hez kir ez xwe fêrî muzîkê bikim. Min stran digotin, min xwe dim fêr dikir, min ji malbatê xwe re digot, wan jî dim ji min re digot xwe fêr bike, xwe fêr bike heyanî got tu dibî hunermendekî xweş. Ez di radyo Kobanê FM de derketim, di wê çaxê min stranekê de şaş kir. Di wî mewqifî de anî ji bîra min narê. Ew jî strana Xwezî ez kulîlkek bûma. Min di vê stranê de gelekî şaş kir ji ber wê ez ji bîr nakim. Ha, ew kengî bû? Pir ji mêj de ye ya na? Na pir ne ji mêj de ye. Di malbata we de ji xêncî te kes stranan dibêje yan amûrên muzîkê lê dide? Erê bavê min û xwişka min, xwişka min gîtarê lê dide û bavê min jî tembûrê lê dide û strana jî dibêjin em hevdu re em. Em hevdu re amûrê muzîkê lê dixin, em strana dibêjin. Malbatê me giştî strana dengê xwe xweş e dibêjin. Û hûn her yek amûrekê lê dixin, hevdu temam dikin. Em hevdu temam dikin, em hevdu re lê dixin strana dibêjin. Erê. Gelekî xweş dibe. Sewsen niha piştî çend salan tu mezin bibî tu xwe li kê derkê dîbinî yan jî xewn û xeyalên te çi ne? Ez dixwazim bibim mamosteyê muzîkê yanî ez hîm yanî yan hevalê min ez wan bi xwe re fêrî muzîkê bikim yan xwişkê min êla xwişkê min ez wê fêrî amûrê muzîkê bikim ez fêrî muzîkê bikim bir ew jî mezin bibe xwe fêrî huner yanî bibe hunermendek. Erê. Tu dixwazî di pêşerojê de bibî mamosteyê muzîkê. Niha tu dixwazî ji bo zarokên ji muzîkê hez dikin lê heta niha em bêjin di malê de ne yan serdana peymangehê nakin yan jî dengê xwe xweş in lê ew ciret bi wan re tune, cesaret bi wan re tune ku stranan bibêjin yan jî li ser xwe kar bikin. Tu ji bo wana çi dibêjî? Ez dibêjim bira yanî yanî ne tiştekî pirî zehmet e bira ne fedî bikin bira strana bêjin yanî. Wanî bira xwe bikine her tiştî, bira stranan bibêjin yanî fedî nekin bira. Yanî muzîk tiştekî ne eyb e ku tu bibêjî. Ji xwe mîdî dikên dawiya dosya me ye îro. Dawî de dîsa te stranek hazir kiribe em hevdu re lê guhdar bikin. Gula çiya, ax gula çiya, Dest helandim, ax gula çiya. Gula çiya, ax gula çiya, Dest helandim, ax gula çiya. Rengê te çima tarî bû, lê ez çi bikim ax gula çiya. Rengê te çima tarî bû, lê ez çi bikim ax gula çiya. Gul vebûye bi rengê te, kesk û sor zer bû xemla te. Gul vebûye bi rengê te, kesk û sor zer bû xemla te. Dilê min ax û nalîn e, lê ez çi bikim ax gula çiya. Dilê min ax û nalîn e, tev dinalim ji derdê te. Gula çiya, ax gula çiya, Dest helandim, ax gula çiya. Gula çiya, ax gula çiya, Dest helandim, ax gula çiya. Rengê te çima tarî bû. Lê ez çi bikim ax gula çiya Rengê te çima tarî bû Lê ez çi bikim ax gula çiya. Belê dengê te sax be te her hebî Sewsen. Em gelekî spas dikin ku tu îro mîvana dosya me bûy. Belê temaşevan hêja em spasiya we jî dikin ku we demê xwe veqetand û we li dosya me ya îro temaşe kir. Hetanî dosyekî din, mijarekî din, li cihekî din bimînin di nava xweşiyê de niha jî bi xatirê we.